tembura ku ez çê dikim min didin jiyan kirin. Peşî şuna min daxivin pişra şuna amurjenek ku biya lê dixe daxivin. Ev ji bo min hestek pir pîroz û xweş e. Yani ji bo min amûrşekirin hestek pir êja ye. Emreke biçûk de yani hin 26 salî me. Ji bo amûrjenên pir baş ez tembûra çê dikim. Ji bo ez bi xwe ji xwe hîn ji tembûr lê dixim. Kesên ku ez ji wan hez dikim ez ji wan re tembûr çê dikim. Vê tiştê wek kesekî Kurd ku Kurdbûna xwe diparêz ez vê tiştê dikim. Yani darên ku tê jê kirin ez wana tînim ba hev dîsa jiyan didim wan. Dikevin destê amûrjenên pir baş û ew dar peşî wek yani şûna min daxive ji ber ku tembûra ku ez çê dikim min didin jiyan kirin. Ez Adar Bozan erim. Bi eslê xwe ji navçeya Sewrêgê me. Di sala 1998 de li Mêrsînê hatim dinê û heta 18 saliya xwe min li wir jiyan kir. Yani di nav malbatekî Kurd de mezin bûm. Dê û bavê min Kurdî zanî bûn. Lê mixabin bi me re Kurdî nedaxivîn. Wek hinek malbatên din tiştên we şartî tenê di navbera xwe de Kurdî daxivîn. Ji ber wê bi zimanê Tirkî ez mezin bûm. û piştî ku emrê min hinek mezin bû, evê dî ji bo min bû êşek. Birînek bû yani ji bo min. Ez zimanê xwe hîn bibim. Rast ez diçûm neçeme li wir hinek Kurdî daxivîn lê têr nedikir. Ez diçûm dersên Kurdî dîsa ew tiştî têr nedikir. Heta ciyek bû yani. Divê jiyana min êdî bibûya Kurdî. Derdora min divê bibûya Kurdî. Di sala 2008 de xaltiya min ji mir got Adar straneke Kurdî hîn bibe û ji mir bibêje. Stranê Kurdî hîn bûm min ji xaltiya xwe re got û xaltiya min ji mir tembûreke stan. 2009 da min dest bi tembûrê kir bi vî awayî. Heta niha jî hîn ji tembûr lê dikim. İşte 2015 min konservatwara Aram Tigran nas kir bi Kurdî dersa müzîkê didin. Wek asta konservatwarê dersa müzîkê didin. Yani mirov dikare bêje zanîngeheke, konservatwareke Kurdî. Balamê kişand min got ez dixwazim ez werim vir zimanê xwe hîn bibim û müzîka Kurdî bikim. Armanca min ev bû. Ji ber wê min xwest werim Amedê müzîka Kurdî ji bo gelê xwe pişta jî ji bo gelê dinyayê bikim. Min ji malbatê re got min got min ciyek wisa nas kiriye ji bo Kurda alternatîfeke. Êdî Kurd jî dikarin bi zimanê xwe konservatwarekî de bixwînin, müzîka Kurdî hîn bibin. Min got ez ê lîse biqedînim herim Amedê konservatwara Aram Tigranê peşî zimanê xwe hîn bibim kurmancî. Piştre jî müzîka xwe gelê xwe müzîka Kurdî baştir nas bikim. Tabii malbat mixabin ji bo vê fikra min pirsgirêka derxist. Ez diçûm konsera tê bîra min bavê min odê kilît dikir. Ji bo ku ez neçim konserê tembûr lê nexim. Nêzî saleke me nîqaş kir, me şer kir. Dawiyê min got du rê hene yan ez ê biçim jiyana me wek berê berdewam bike yan jî ez ê biçim em dikarin carekê din naxivin jiyanî lê ez ê biçim yani. Hûn derî kilît bikin jî ez ê ji pacê derkevin biçim yani hûn nikarin me bihêlin. Rast e malbata min nedixwest ez werim vir lê vê gavê ez diçim malê ez dibînim ku di nav malbatê de herî zêde ji min hez dikin. Yani kêfxweşin ez mînak videoyek amade dikim ku videoyekê ku ez tembûr lê dixim amade dikim ser sosyal medya parve bikim berî min malbata min parve dike. Ew xasî dî ji tişta ku ez dikim kêfxweşin hez dikin. Yani vê gavê aslında dikarim bêjim malbata min
jimiz dibêje baş e ku tewa xwe kir tu çi. Hatım Kurdistanê êdî xwe baştir nas bikim, xwe zêdetir nas bikim, heqîqeta xwe bibînim. û êdî min dest bi Konservatwara Ram Tigranê kir. Li wir êdî zimanî min pêş ket. Lê piştî destpêkirina Ram Tigranê, piştî du meha rewşa Kurdistanê hinek guherî û rewşa Qayyûma ket nav jiyana me. Şaredariya mezin Ahmedê Qayyum hat avêtin û Aram Tigran hat girtin. Me got em bi xwe atölyeyek vekin û meha îlonê ez çûm Stenbolê nêzî çil roja cem hosteyê xwe Cihan Doldur cem wî ez xebitîm. Stenbolê cem hosteyekî baş ku ev kar hîn bibe. Bi rastî jî ew mesela hostetî hîn jî dijî û tiştekî pir xweş bû. Yani min nas nedikir ez ji bo ku li cem wî bixebitim hinek tişta hîn bibim çûm cem wî li min xwedî derket. Piştî wir ez vegeriyam min û hevalên xwe yên mayê me hêdî atölye ava dikir. Tembûra xwe yekemîn min meha çile ya 2020 de qedand. Wisa kariya atölye berdewam kir. û niha sal 2024 hîn jî hewl didim tembûra çêkim. Ez karê müzîkê jî hîn jî dikim di nav müzîka Kurdî de tembûr lê dixim. û hewl didim xwe hinekî din jî pêş bixim, hinek amborên din jî hîn bibim. Hewldanên min ê hînbûna ûdê heye. Wekî din niha xebatên min ê notanivîsandinê hene. Ji bo karekî demdirêj planek min heye ku pirtûkek amade bikim ji bo repertuara tembûrê. Ji ber ku ji bo tembûrê em bêjin stranên Kurdî qet nehatine nivîsandin. Yani çawa bêjim, tamam stranên Kurdî notaya wan hene lê ji bo tembûrê revîze nebûye. Li gorî tembûrê nehatine amadekirin. Pirtûkek wisa yan ji notayek wisa tune. Armancêk min wisa heye ku ji bo tembûrê repertuarekê Kurdî pirtûkek amade bikim. Wek ciwanekî Kurd ku piştî 30 sal 40 sal şunda ez li xwe vegerim binêrim bêjim min çi kiriye ez karibim bêjim min veya kiriye. Min veya hiştiye ji bo gelê xwe. Xebatên min ê müzîkê wisa berdewam dikin.